Me li heyva heft dê dubare ke me ve 15 saet û 35 deqîqê di kehreba serekî yan jî ya reîsî me yê diday. Xudanê di muwelîda 8 saet û 25 deqa. Eger em bihên berê xwe bideynê teqrîben ev muedile zûra nêzîk e digel muedila kehreba Hewlêrê. Vê heyvê ez şêm vê rabigehînim ku kehreba serekî li parêzgeha Dihokê kêmtir nebûye ji parêzgeha Hewlêrê. Eger çend deqîqa zêdetir nebûbît kêmtir nebûye. Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî bo hindê ew behayê zêde yê empêra kehrebê li parêzgeha Dihokê bînte xwarê 3 milyon û 500 hezar lîtrê gazoîlê wekû hikûmet yê îhda kirî ku em bideyne xudanê di muwelîda bo hindê em empêra kehrebê bîne xwarê. Bes mumkin e yanî gelek hawwelatiyê di me psiyar ken çend ewê dîne yanî eve dê çend behayê kêm ketin. Hukmê hindê empêrê di kehrebê gelek in sertaserê parêzgehê gelek empêrê di kehrebê tey. Welhal per rengê hey ewa ku em şiyay piştî hindek givaştin me înane li ser xudanê di muwelîda jî. Gel ev 3 milyon û 500 hezar lîtrê di gazoîlê ku cenabê serokê hikûmetê teberra kirî. Em dişên qîmeta empêra kehrebê bo vê heyvê bînîne 8000 dînara. Her bo melumat me hinde pê çêbû.